Dewleta Merwaniyan di sala 983 an de ji hêla Qral Baz Dostik ve hatiye avakirin. Navenda wê ango paytext li navçeya me ya Farqînê ya Amedê ye. Îro jê re Sîlvan jî dibêjin. Li ser alaya wan wêneyê teyrê du serî heye. Hukimdarên wan ev in, Baz bîn Dostik, Hasan bîn Mervan, Mûmehîdûddewle Seîd, Ebû Nasir bîn Mervan, Seîd Amîd, Nîzamûddewle Nasir û Nasirûddewle Mansûr. Hukimdarên Merwaniyan Baz bîn Dostik destpêkê Amed, Farqîn û Nuseybînê ku di bin hakimiyeta Buveyhiyan de ye digire. Di sala 984 an de jî Mûsilê digire. Xwest Bexdayê jî bi dest bixe, lê bi ser nakeve û neçar dimîne ku Mûsilê jî biterikîne. Bazbîn Dostik di sala 991 an de ji bo ku Mûsilê cardin bi dest bixe dikeve nav tevgerê. Lê li hemberî Hamdaniyan têk diçe û di vî şerî de tê kuştin. Piştî mirina Bazbîn Dostik, xwarziyê wî Hasan bîn Merwan dibe hukimdar. Merwan li dijî Hamdaniyan şer didomîne, du caran wan têk dibe û meya Farqînê dike paytexta Merwaniyan. Di sala 997 an de li Amedê di encama suîqastekî de jiyana xwe ji dest de. Amed, Farqîn, Heskîf, Niseybîn, Erzen û Cizîr bajarên girîng ên dewleta Merwaniyan bûne. Bi demê re Riha, Mûş, Wan û Mûsûlê jî tevlî axa xwe kirine. Bi Bîzans û Ebasiyan re pevçûnên wan çêbûne. Lê di heman demên de têkilî danîne û peyman çêkirine. Hukimdarê wan ê herî zêde tê zanîn û mezin Nasrûddewle ye. Di dema wî de Merwanî di her alî de pêş ketine û sînorê axa xwe fireh kirine. Qiralên Merwaniyan li ser navên xwe dirav û pere derxistine. Erebî û kurdî zimanê fermî ye. Li ser pereyên wan bi zimanê erebî nivîs hatiye nivîsîn. Gelên Ermen, Suryan û Ereb jî di bin sîwanê dewleta Merwaniyan de cî girtine. Her wiha ji gelên Ermen, Suryan û Ereban di rêveberiya dewleta Merwaniyan de cî girtine û kar û xebatên dîplomasiyê jî meşandine. Li nava Sûra Amedê gelek avahiyên dîrokî hene ku ji aliyê şaristaniyên cuda ve hatine avakirin. Yek ji van şaristaniyan jî Merwanî ne. Mizgefta Merwaniyan ji aliyê dewleta Merwaniyan ve hatiye çêkirin. Mizgefta Merwaniyan di nava Sûra Amedê de nêzîkî 1000 sal e li hember dîrokê li ber xwe dide û heta roja me ya îro hatiye. Di navendê de mizgeftên ku ji mizgefta Merwaniyan kevintirin jî hene. Lê ew mizgeft berê dêr bûn, paşê wek mizgeft hatine bikaranîn. Mizgefta Merwaniyan ji destpêka xwe ve mizgeft e. Merwaniyan girîngiyek mezin dane çêkirina mizgeft, medrese, pir û her wiha gelek cûre avahiyên din ên dîrokî. Ji mizgefta Merwaniyan ve jî xuya dibe ku bi mîmariyeke bedew û bi motîfên rengîn hatiye xemilandin. Lê ji dîmenê mizgeftê yên berê û yên niha tê famkirin ku dîmenê resen ê mizgeftê hatiye guhertin û rastî destwerdaneke xelet hatiye. Amed û herêmên din di dema Merwaniyan de pêş ketine. Gelek pir, kanalên avdayînê, mizgeft, xan û hemam çêkirine. Li rojava Bîzansî û li rojhilat jî Selçûqiyan car cara êrîşî Merwaniyan kirine. Bi Selçûqiyan re li hemberî Bîzansê hevkarî kirine û di sala 1071 an de di şerê Melazgirê de Bîzansî têk birine. Piştî ku Selçûqî li herêmê bi cî dibin, di sala 1086 an de êrîşî Merwaniyan dikin û dewleta Merwaniyan ji holê radikin.